Proje Aram City yek ji projeyên yekê nîştecêbûnê ye li bajêrê Dihokê ku nêzîkî 1800 şuqeyan tê de hene û çendîn caran jî karkirin li ser hatiye rawestandin bi sedemên cuda. Di vê mehê de cardin dest bi karkirinê tê de hate kirin lê li gorî gotina balênderê çêkirina vî projeyî bi bahaneya firotina şuqeyan li derveyî rêkeftina di navbera wan û rêveberiya weberhênanê li Dihokê nivêsîngeha wan hatiye daxistin. Welatiyên ku ev şuqe jî kirîn berdewam gazindê ji gîrobûna çêkirina vî projeyî dikin. Yanî daîre îstismar ev rohatê vêrê qepat kirdiye mesîrî me çi ye, mesîrê ew xelkê çi ye û bo çi qepatî kirdiye. Ê de bêjî hink şuqe tam firoştiye. Ba belgekî bînî me şuqe firoştiye li meşrûî. Ba belgekî bînî meşrû şuqe firoştire bira ba qepat katin. Hema meşrûî ba ezel katin. 200 amil man heye, çar pênc mühendis man heye, xir mesrûf e, lo qeyraneyî, dînarek niye. Car belenderê dibêjin weberhênanê xedra li me kirî û ya ji me standî. Weberhênana dibêjin miqawila hîla li me kirî û şiqe teşqele firotîn û muwasfata hemî tê de çikin. Ev vê fetra henê de yê mutezerer yê yê em ku bêjin tepaser dibîtin her hawlatî ye. Rêveberê weberhênanê li Dihokê jî dibêje belge li cem wan hene ku balênderê vî projeyî li derveyî rêkeftinê şuqeyên nî firotîne û qist ji welatiyan wergirtîne. Ji ber hindê me mekteba wî daê xist da ku bes xelkek biçite wêrê û Qista qist jê hatine wergirtin, şiqêtnî hatine firotin. Ev jî hemî da li paşerojê bine mişkîle bo hawlatiya û me babetkê bilind kirî bo desteyî weberhênan da ku proje bête helwişandin û ji vî weberhênerî bête wergirtin û pêrabûnêt yasayî beramber vî weberhênerî bêne wergirtin. Zêdetirî şeş salan e kar di çêkirina projê Aram City yên yekê nîştecêbûnê de dihête kirin. Piştî nêzîkî du salan ji rawestiyanê careka din karkirin li ser vî projeyê hate rawestiyan. Welatiyên ev şoqe jî kirîn xwe bi zerarmendên êkane dibînin û xwe ziyarin ji aliyên peywendîdar ku çêkirina şoqeyên wan zî bi dawî were. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.